Ji bo zêdetir em li ser vê mijarê nas bikin û em em bêjin pêşwaziya civaka Êzdî li van biryaran û hevpeymana civakî bigirin. Bi rêya Skypeê Leyla Brahîm hevseroka Mala Êzdî ya Herêma Cizîrê beşdarî bultena me dibe. Birêz Leyla dema te baş be, em bêjin di hevpeymana civakî de gelek xalên girêdayî civaka Êzdî hene, her wiha gelek maf dane Em bêjin mafê rewa dane civaka Êzdî da gorê û resmên xwe, cejnê xwe her wiha em bêjin ola xwe pêk bînin. Pêşwaziya civaka Êzdî ji hevpeymana civakî re bi çi rengî, çawa pêşwaziyê lê dikin? Belê gelek spas ji bo we tev de, ji bo temaşevana. Bi rastî gelek kêfxweş im ku ez tevlî we bûm. Bi rastî ev eqd îctîmaî çêbûyî em Taybet em bêjin wek Êzîdî, wek ola Êzîdî em gelkî pê kêfxweş in. Gavka gelkî gelkî jî ji me re hêjayî bû û bi rastî jî ê bikevê dîrokê ji me re ku em piştî gelk we anî ser ziman jî ku piştî 73 fermana em hatine jî ku îro em em bi rehetî îro mafê me bê standinê em civaka xwe bidin xweyakirinê, çanda xwe bidin xweyakirinê. Îro Ola me tê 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 danê di medresa de tê danînê. Îro em ketin vê eqd îctîmaî jî ku em olke ser bi xwe ne jî bi rastî jî ji me re gelkî gelkî jî girîng e. Ji me herêmê re hemiçka jî yanî bêjin pîroz bê ji me wek êzîdî re jî pîroz jî hemiç pêk hatiye re jî îro wextê ev eqd îctîmaî hat danî tişkî biratî, demokratî ku hemî kes Kesayet heme ol, heme pêkhatî ku mafê xwe tê de bînin jî bi rastî jî em ne tenê em êzîdî, em hemî jî milet hemî jî ê Rojhilat û Bakurê Sûrî em gelkî pê kêfxweş in ku em îro em serbest em em çandê xwe didin xweyakirinê, em folklorê xwe didin xweyakirinê, cejnê xwe em didin xweyakirinê. Dîrokê de çi carî jî me tiştê halo bi rastî jî me behwer nekir ku îro na ola me halo bê xweyakirinê ku ev maf bê bidin me ku em xwe wek êzîdî bidin xweyakirinê. Em zû de yanî em hezare sala li vir de ne jî bes ev cara pêşî ye jî ku ev maf didin destê êzîdiya halo ku em wek ola xwe olke serbixwe ku em xwe bidin xweyakirinê. Bi rastî jî dîsa ez bêjim pîroz bê li me hemiçka jî ev eqda ku çêbûyî ji bo biratiyê gela, ji bo mafê mirova, ji bo kesayetê ku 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 ev çi ev bi hezare sala windabûyî bûn îro xwe din xweyakirinê jî bi rastî jî gavkek gelkî girîng e ji me re wek êzîdî jî ku halo ev ev mafê me dan me jî em gelkî pê kêfxweş in Belê. hêvî dikin yanî Birêz Leyla êmey dî jî. wek mala êzdî em bêjin di qonaxa nû de, di qonaxa piştî dayîna maf di hevpeymana civakî de wê kar û xebatê we çawa were birêxistinkirin? Bi rastî jî yanî berî 2011 jî kesî em nas nekirin wek êzîdî jî ji xwe piştre wextê ku sazî me hatin avakirinê jî karek ji karê me sereke wek mala êzîdiya da xwe naskirina ola êzîdî ji miletê hawîrdorê me re û niha jî yanî piştî ku hat xweyakir ji eqdê cîmaî hat danînê jî em ê hê em wek mala êzîdiye wek endamê malê jî bêjin belkî bêhtir jî em bidin ser pişta xwe bi alîkariya we ku em xwe bidin xweyakirinê folklorê êzîdî, çanda êzîdî, eyda êzîdiye ku em hê jî bidin xweyakirinê. Belê, birêz Leyla derbarê kar û xebatên mala êzdiyan de, ji xwe mala êzdiyan bi kar û xebatên em bêjin pêkhateyên êzdî li herêmê radibe. Gelo wê kar û xebatên we çawa bêne guhertin di dema pêş de? Bi rastî jî yanî xweyakirin min got em ê bêhtir em ê wek mala êzîdiya em hemû jî em ê bêhtir mil bidin ser xuyakirina ola êzîdî. Ji xwe berê jî em ola êzîdî hatine naskirinê bi aşîtiyê bi nav hemû miletê bi qedr û qîmet û qedrê olê din jî pêkhatî din jî namede hene lê dîsa niha piştî vê eqd îctîmaî bê ev got çêbû ev mafê got dan destê me jî bi rastî jî em ê hê jî em wek mala êzîdiya em ê gavî hê bêhtir jî em ê bidin xweyakirin ku em ne tenê ji êzîdiya jî bikin em ji civata xwe jî bikin em xwe hemû jî xwe bidin xweyakirinê. Ê ji miletê din e ku ê ku pîlane ser me dike dibêje ev êzîdî ye, ev misilman e û tevleviyek me çêke em ê bidin xweyakirin ku em tev de jî em dest dikin, em ê civaka xwe bidin pêş, em ê olê xwe bidin pêş. Gotî bi rengekî aşîtî, biratî, wekhevî em ê tev de bijîn. Belê gelek spas Leyla Brahîm hevseroka Mala Îzdiyan a Herêma Cezîrê tu beşdarî bultena me bû bi rêya Skype gelek spas ji bo beşdarbûna we. Gelek spas ji bo we dîsa bêjim pîroz bê ev mafê ku we da me li hemû miletê Rojhilat û Bakurê Sûrî gelek ji bo we jî spas û serkeftin ji bo me tev de ji bo we jî.